Îmla hatiye merhaba destê xwe rakin bana. Şeref. Bema civîn mehê tê, me vê mehê me du carkê çêkir, me carkê çêkir bes. Mehê tê bi nametê Xwedê em du car çêkin û em bi hêvî ne û em kêfxweş in ku dîsa bi vegerin werin cem me. Heftî mehê heye û 28 mehê heye. Ev heftî mehê komsekê xizmetê me Kurdî bi Brunê ye, sersalê me ye û 28 mehê jî zetî sersala bindira Îsa Mesîh e. Em hêvî ne ku hûn giştî li ber hazir bin û hûn kêfxweş bin. Ez dixwazim tiştekî ji we re bixwînim. Di Peymana Kevin de di kitabê Yeşûa sehayê 24ê tê de pêncî. Dibê we in sa'a fi a'yunikum an ta'budu ar-Rabb faxtaru li anfusikum al-yawm min men ta'budun. إن كان آلهة الذين عبدهم آباؤكم الذين في عبر النهر وإن كان آلهة أموريين الذين أنتم ساكنون في أرضهم وأما أنا وبيتي فنعبد الرب. هو يشوف تاريخ زمتي خدا ملتي يدور دبيشه دبي انه gerek hûn îxtiyar bikin hûn pê Xwedê rastî bimeşin yan jî hûn pê Xwedê Jî ku lê dimeşin. Çimkî dibê gerek hûn dil hûn ne dilî bin. Hûn pê Xwedê rastî ya Xwedê ku hûn ji miletê Misrê xelas kirin hûn ê bigihîştê bidin berekê avê de. Ji ber wê jî Yeşû dibêje dibê hûn îxtiyar bin ew li we dimîne. Bes ema ana dibê em ez û malbatê xwe em Xwedê rasteqînê pêzî dikin û ji bo Xwedê rastî xebat dikin. Ez hêvî me ku hiro ez kêfxweş bim ku birê Daniel hiro gotinên me re tazî kiriye, gotinekî em feydekî jê dibînin, em pê Xwedê rastî jî bimeşin. Em dixwazin hinekî dua bikin, em kêfxweş bin ku em gişt mirov in, em em fikrê xwe derê xwe bidînin dînin bin destê Xwedê, Xwedê ku rehetiyekê bide me û û aştiyekê têkilî me rastî. Şükür serê Xwedê pîroz ey bavê mezman te spas dikim te hema dikim ser her tiştî tu ji me re çê dikî tiştî xweş û şêrîn. Lê Xwedê min te însan ji bêdayê te te çêkiriye te nekirî misil mecbûr ke pê dimeşin te xirab lê pişî me ya Reb. Ya Reb ez pê xweş bim ya Reb te Xwedakî azadî ye û xwez Xwedakî ji me hez dike ya Reb. Ya Reb te bi xwe bike ya Reb her ku bi dest sê navê min kom min ez wata bikim ez bawer dikim ya Reb te niha bi me re ye. Herdem herim, herdem te bi me re here, me pîroz bike, me bereket bike. Ê ba meş dikin ku gunêbar me nehatiye kirin serê ew ne jî ya Reb. Rastî te nas kirin û û tiştekî te heyatê xwe de bibîne ya Reb. Spas û hurmet ji me te pîroz. Amîn. Hacı me ji we re stran hazir kirin, stran ruhanî. Em ne ji we re stran. Hûn bi xêr û silamet hatine. Ehla û sehlen ji we gişt dikara carek din xak û birakilê me hêca û delal û biha. Berî em dest pê bikin dîsa fetrê ternîma ez dixwazim em dilî xwe hazir bikin hêj dil ji vê fetrê re. Wextê em sirûdo dibêjin, wextê em ternîm dikin, em distirin em ji Xwedayê xwe re distirin. Ve her kes wînin bîrê xwe dixwaz Xwedayê min hêca ye. Dixwaz ez dixwazim ji wî re bistirêm. Ez dengê xwe ji bo wî rakim. Ekîd em hurmetê digirin ji Xwedayê xwe re çimkî pîroz e. Xwedayê me pîroz e, duh pîroz e, îro pîroz e, siba pîroz e û hem tim emîn e, tim Xwedanê şûrê xwe ye. Welew em pir cara jê dûr dikevin. Welew em pir cara em dengî wî nabîsin, em qulaqê xwe digirin, bes hewa tim hazir li bendê me ye. Em tekro vegerin hemîzê wî û em van wî tenê kin. Ez dixwazim ez mêk kinik bikim berî ku em vê feqirê dest pê bikin. Xwedayê min pîroz ez te şukur dikim, ez te spas dikim Xwedayê min ezman bo vê min û hêca. Ez te spas dikim ser fersenê hêr û te dayî min ya Reb. Ge werin vî derê ya Reb em xwe birakî xwe re kom bibin ya Xweda. Ez te spas dikim ya Xweda ji bo rûk ecer te da me gişt ka ya Reb em vê ciyê hazir bin. Ez te spas dikim Xweda çingê tu li qusûrê min nanire, tu li kêmasiyê min nanire. Bes bi çavekî hezkirinê, çavekî dilovaniyê tu li min dinirî. Ez te spas dikim ey Xudan tu tim li bendê min e ev vegerim hemîzê te. Ez dixwazim îro ji hundir dilê xwe de ya Xudan, ji hundir rihê xwe de ey Xudan, ji hundir fikrî xwe û aqlê xwe de ey Xudan. Ez ji te re bistirêm, ez dengê xwe rakim boy te tenê ey Xudan. Ez van navê te kim, Yesû El Mesîh. Ez van navê te dikim ey Xudanê min delal. Em te şukur dikim ser her nimetik, her pîrozîk te dayî me. Em dixwazin li ka navê te tenê bilind bikin ey Xudan. Tu tenê li vê ciyê bilind bibê, tu tenê werê xiyan. Ronahiya te tenê were xiyan. Em werin veşartin li pişt xaçê te ey Xuda. Em te şukur dikin ey Xuda. Navê te pîroz em li wê dikin. Navê Yesû El-Mesîh. Amîn. Nikarin li pê bisekinin, çep bidin. Mehtarê Xwedê de. Amîn. Me re jî termîn bikin wan em tenê dîsa. Berê min hawa dibêje Xwedan gelek ji me hez dike. Rastî Xweda gelek ji we hez dike û tiştê aw baş herê baş ji me re çêdike. Xuda ji te. Xweda Mesîh herdem wan dike ji bo ku te xilas ke û ku te azad bike jî. Pir xweş e ku em dengê Xweda rast em dibîsin û em dilê xwe jê re vekin ku azadiyê rastî em jê bibînin. Azadî cem Xweda başxatirê azadiyê ser vê erdê ye. Amîn. Rojbaş hemî xwişk û birayên hêja Xwedê we hemiyê pîroz bike. Hezkirina Xwedê Semsî di cîhana we de be. Xizmeta zariya xwe di derbas be. Werin. Werin, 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 werin. Ji hev nekin. Werin. No, no, werin, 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 werin. Werin. Binatî eslî werin. Werin. Maşallah 20 dirêj telefon. Şawûla vê dêrê bi rastî bi va zariye û şawûla Xwedê dîsa bi va zariye çimkî hewna gotina Xwedê rast dibîne. Dilê wan ne qehr, ne kîn, ne rikman e, tune. Lê dilê wan de hezkirin û nîsk û şabûn heye. Lê li ser me ye em gara karê Xwedê li wan eya nekin, pêş li wan jî gêlikin, ew wan jî gotina Xwedê jî bibîsin. Lê niha ser xwişka me Mehbûba gerek ew li wir xizmetê li wir bike. Di nav wan de gotina Xwedê jî bi wana jî bîne gor daxwaza Xwedê, gor kitêbê. Lê îro em mijwar in wê. Hûn qebûl dikin? Spas. Xwedayê min ê hêja, Bavê min ê ezmanan şukir ji navê te re îro rastîya te û hezkirina te li ser ciyana her kesî di vê xizmetê de ya Xwedan lê em ekstra zarî xwe tîne ber xaça te ya Xwedan tu wan biparêze ji hemî şerê dinyayê. Teva wan bê çûndinê hatinê wan mektebê wan hevalê ji wan nerind yan ji Xwedê ji wan biparêze ji hemû şerê dinyayê. Şukir ji navê te pîroz re bi navê te em nimê dikin hezkirin û şabûn em ji xizmetê te dixwazin û ji qicikê xwe re dixwazin va zarê re xwe îro hewna îro em li vir in ser vê menberê lê siba hewna ne daxwaza te ew be. Amîn. Kaç güvenli. Lê niha jî birayê me Demîr amade ye ser dilê wî hew were derbas be gotina Xwedê ji me mezin re bêje. Gurin birayê Demîr. Dem baş. Okay. Dem baş. Dengî te tenê bes e, dengî te mikrofon ne gerek e. Hocam Alikan hocam çoye göre. Cem ji her ser bilind e yani pir bilind e. Ben seni çek on havlu kırıp. Erê soru ji vê dengî te xweş tê. Ma cem mezin kiriye lano manê millet jî pir were. Hezkirina Mesîh هون حاج بابا. Evet çünkü ew وي اهلا وسهلا. تأكيد تي رابي. اهلا وسهلا. الدنگ تيرو نتي اصلا. Deng ser mikrofon. Deng hebe tune be em ê gerek em hes bikin. Mikrofon heye? Abla xweste deng dîno ne leno te ji derê bilind hatiye. حتى ميكروفون سكين. Gerek em pir bisekinin. Qisir hafız tişna. Test. ها ايش ماشي؟ امين امين. خدای ما تم پیروزه. Bîs hez dike yek cûra na filmana çê bike ala sîzênî ezî hema. Bes em tima vir dibîn hîn berî vê zom çixwe hezor sol 10,000 sol Yesû el Mesîh te kir bin lingê xwe. Fe tu nikanî vê filmana me re çê bike. Emîn? Emîn. Emîn. Tayeb. Kav kurmancî ve vên tu li dû kijan xwedayî diçe ew derê. Hero em kê ser vê yekê dem bikin. Ez hêvî dikim em pir pir gul xwinin. Tiştê ez kê bînim di ciyanê me de pir pir muhim e. Yanî pir cura em pê nahesin. Lê Xwedê dixwaze hero di mektûbê xwe re, di gotinê xwe re me hişyar bike. Ev me re hewl de çi ciyanê me de çê dibe em a jî tune bin. Wextê em dibîn ey îleh te tibe tu pê kijan Xwedayî dare. Însanî bawermend ê bibî çi? El pê kijan Xwedayî dare? Xwedayê rasteqîn. Yesû Mesîh. Na? Di tesniyê de ayet me dêne ser gibe bes tesniyê 5 gel bixwînin ser dibî la yekun leke ilah axir emamî yani mila tu Xuda din li hember çavê min tune bin. Yesû Mesîh ji însanî bawermend dibî ji çi? Heger te min îman kiriye, heger te nas kiriye ez rêka rastiyê me û ez xelaskarê te me û min te ji mirinê xelas kiriye, ez nixwazim tu Xuda bidin li hember çavê xwe di ciyayî de bibînim. Hinkê bibîn bes me tu Xuda din nekirî ciyayê xwe. Kitabê pîroz ca min heye û li kenîsê jî hazir dibim. A bi navê Yesû Mesîh jî bon dikim. Yanî Xwedayê me Yesû Mesîh e. Fe birê Daniel tu çi min re dibî ina Xweda bi xwe dîmen hember bin. Ew Xweda bi din çê mekin. Di Sefer Milûk de 21 dew hej dibî çin. Dibî فتقدم إيليا إلى جميع الشعب وقال حتى متى تعرجون بين الفرقتين إن كان الرب هو الله فاتبعوه وإن كان البعل فاتبعوه فلم يجب الشعب بكلمة لم يجبه الشعب بكلمة إيليا هات لما ملت gelekî sikinî. Ez bo xwe gotina din dibî çi wextê dibî heta kingî heta kingo. Her hada ew pêxember Îliya pir vê miletê re dawî standiye, pir dengkirî, pir weaza dawî. Ji ber vekê dibî heta kingo ez kê tim waro bibîm vê meselê. Heta kingo hinkê mobinî du xudo bimînin. Nayên hona nayên hona darin. Heta kingo hinkê mobinî direko. İza Xuda hew Xudayê we ye, Xudayê ezman ê heqê bêkefin. Bes bî vê yolê diherin. Yolîk tenê bî Xudê. Û heger tiştê we ciyanê xwe de Xuda jê çêkiriye bêkefin. Em ê nakin nas kin di ciyanê me de çi Xwedê çêkiriye. Fe milet çi cewab da? Milet hez kir bî. Cewabek nikonî pê da. Zanan xêr yanî milet li Urtê mabî. Ne konî bo govî xwe bo vî to bigota ez tim ekê bi Xwedê re bim xelas hev rêko min e hev Xwedayê min e û ne jî ona defterê digot xelas min dest ji Xwedê berda. Vê tişta jî çi tînê bîrê min di sefer roya de ji kenîseke re hewl dide divê heta kînga inkê tikê hona fetih be. Wextê divê ya germ be ya sar be. Li enî hona tu ne germ e û tu ne sar e. Xwedê dibê ez ke ji devê xwe derpomînim çak. Ya germ be, bi Xwedê re be, ku Xwedê di canî te de kê karekî bike, wekê bi rêkî te re karekî bike, wekê te îstixdam bike, ya jî sar be menê Xwedê zane çûyekê de te dibişxule. Bes te ne hano û ne hano. Em dêrin Xwedê heta li me jî biheyrê. Ev e hesab. Însan her qerarekî di canê xwe de distînê, geke makînokê bikirê, hewşekê bikirê, ortaxê xwe bibînê, ey tişt tim qerarekê de ya erê ya na. Bo birokê me Hesen ber vê çar roj min re hewşek bûnê ser kir, ji min re şand. Ku berê dengê li hev hewşa ye te dibî çi? Min cewab nedayê, ne erê ne na. Ez xwe îdare dikim. Ez xwe îdare dikim li gor vê ayetê ez xwe îdare dikim. Na min fehm bike ew dî dikim. Fe gerek canî me pir car tim ya erê ya na bi her tiştekî di heyatê me de. Ji ber vê yekê bawerî bawerî wextê tu tê baweriyê îman bi Yesû el Mesîh tu wê govê dovînê temam bike xelas hev rêka min e. Hev jiyana min e. Ne govikê rast govikê çep, govikê pêşto, govikê poşto. Di gunê Êliya de, di gunê vê Êliya ku ger vê sahê kabil bixwînin, şeab li wê derekê wê demê de yanî înhîrafekî dîçi dilîgê min de çêbibî, îçi dilîgê min de înhîrafek çêbibî. Bes der nedixist der ro. Yanî li hember çavo, li hember çavo xwe dikirin ino bi Xwedê re ne. Û novî Xwedê diwanê ser ezmûnê xwe jî. Bes derê îçî dilî wan de înhîrafek hebû. Lilesef di malê xwe de her tiştek dikirin, her xwedak çê dikirin ji xwe re. Lê Xwedê tenê tê derxist. Loma Êliya jê re şand got heta kînga yekê wanekî bin di cihê xwe de. Gi Xwedê hew Xwedê ye bî wî kevin. Di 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 vê di vê alemê de ku em tê de diişin di vê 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 dinyê de yanî em tê de dimînin. Çiqas Xwedê tê de hene? Yek tane? Yek tane tê de. Da ku li ezmana ê ku em dibîn bofkê me li ezmanê Xwedê. Bes li vê dinyê, li vê dinyê. A ser erdê. Ser erdê em nizanin. Deha ser hezar çiqas? Em nizanin. Ser hezar hema 300 li hindê. Pir. Ez qirba bî pir in, pir in. Pir in tê hesab. Noka em ê bes çend ku jî bînin. Bes çend ku em jî bînin divê înha çend xwedana di cîdî me de jî hebin. Baş xwe hebin. Her kes dibe ez. Û pir ji vê xwedana dixwaze çi bike me? Çavê me ser Xwedê bistîne, wela ê dilê me yanî hezkirinê dilê me ji Xwedê re bistîne, here li ser vê Xwedê vê alemê ê ku li erdê çiyê bûye. Fe di di gunê Êliya de şe'b ketibî înqîsamekî ruhî. Dîsa me got yanî gavek li vir û gavek jî li vir. Here vana re hel bike. Leennî wan negot ino me Xwedê berda û ne jî îlan kirin terîqakî serîh ino em tiştekî din îbade dikin di heyatê xwe de. Negotin. Zora xêra birano xwe kirin. Leennî wextê ez û te re em dibînin em bi Yesû el-Mesîh me îman kiriye û ez kurê gêndo me û keçikê gêndo me. Ez ciyonî xwe de ez tiştekî din dikim. El-Xefa, Ez xwedayekî din ji xwe çêdikim. Yek were ji min pirs ke. Hema re ji xwe fey dike ne were yek cure. Hema re ji xwe fey dike. Ji ber vê yekê vê şe'bî pir fey kir ji xwe. Nizanê kê çi cewab pê da. Yanî dibînin na Xwedê hew xwedayê me ye vir re dikin. Û ki bibînin me Xweda bi ji xwe re çêkirî xwe razî kirin. Êlî toylê wan aşkera kiriye. Ji ber vê kî digot heta kîngo ez kê tim vê mewduê ji we re vekim û na hûn tim wana mabînê tu xwe dimanin. Tiştê ruhî ê pîs ê ku wana me re li ber dikarê bisekinin çi ye? Vê rastiya. Ne ku însan eleniyen bibî me Xwedê ref dike. Yanî ke alemiya demê min Xweda rafid kiriye hin em ka mirov em zanin vê însana xelas li kujan cî sikîne û hin jî Xwedê cobîkê da bîstê zonekê çû vê re teamul kir. Lakin ê tiştî got xeta te de heye ino însan biêşê mobînî du tiştî. Mobînî tiştî ruhê û Xwedê û mobînî tiştî alemê vê erdê. Xwedê rastî ev dane dinyê ku em tê de biêşin erê şoxir jî heye. Kor îş heye. Malbatên me hene. Dawet cem me çêdibin, ere çêdibin yanî em tê biêşin di vê cihê de. Em nakin em nikarin înkar bikin. Bes çû em tê de dicin, çû em tê de diêşin. Her wextê em di vê cîhanê de diêşin me Xwedê tim bi xwe re ê rastî bi xwe re honiye, tim di cîhanî min de ye, deqe deqe, gov bi gov, her cihê ez derim, lê niha me Xwedê dîna yolî kitin a tim Xweda bi ji xwe re çêdikim di cîhanî xwe de. Ez karim wer bibînim. Pir baş qetir e, yanî ferqekî tê de heye ku însan Yesû el-Mesîh Xwedê wefkî me li ezmana kiribe ez zor di heyatê xwe de ew wextî ku hew dixwaze ku Xwedê di heyatê gêne de hebe hewa ferq dide mabînî ku te heyatê xwe komel dabe Xwedê. Yanî wextî te heyatê xwe dayî Xwedê fe Xwedê deqeq deqeq gov gov bi te re çimkî te heyatê xwe teslîm kirî te ciyonî xwe dayî yên to. Belê ez na ez bonekî vî wextî ez dixwazim û ez têkim ciyonî xwe govî ku ez dixwazim mana tu nehewe gov gov min xwe bikirî ciyonî xwe. Nehewe. Ya belkî em pir cara di vê cîhanê de diêşin mobînê alemê û mobînê Xwedê, mobînê alemê û mobînê Xwedê. Pir derhane em darinî, em Xwedê li dar bidêrin. Derveyî dilî xwe, derveyî fikrî xwe, derveyî rihê xwe. Ku em li Xweda ku min we deqê tune. Pir der cîn hene em xwe ji bîr vedibin bila em bawermend ne. Em însanî baş qetir in. Pir car. Rast e di peymanê kevn ku em bibînin pir milet heye ji xwe re timsal çêkiribûn û kevir çêkiribûn, pir tişt çêkiribûn îbadetê wê tiştî dikirin. Û hûra heta roka em dibînin lilesef şedîd vîdeo sêke televîzyona dera bibîn xelk ji xwe re heywanan kirine Xwedê. Dorin ji xwe re kirine Xwedê. Tiştî ne konê dengê, ne konê bibîsê, ne konê tiştekî bike. Tê bîrî min wextekê li Sûriyê ez vê meselo kê pê bîstibî li nebîstibî li Zoratê Henên hebî û demekê cokê mesref derxistin ku nizam hurfî tir bikî kêlek tir bikî dorek çon dibîn ew ne der dirêj bî pir xwe bîstin û mila çû wir erkê û xwedê li vir derket. Kurmancê me çûn wir eke ziratek çêkirin eke hecî xwe çêkirin eke nizam çikî xwe çêkirin. Eke ji xwe re xwedok çêkirin. Bes debim ji xwe ji xwe re hekmet çû jê re xwe dikir tişko kirin. Û ez jî hûr dibîm heger me kesî di canî xwe de xwedokê wana çêkiriye çandiye bon Yesû Mesîh ke min ji te re qut kê ji kokê de hilkê. Sahî hûr em sûreta çêbikin ji xwe re û em kevra çêbikin. Lê bes çima xwedokî muasir di heyatê me de ruhiyen çêbiye em ajî tune ne em nikarin bibînin. Em nikarin bibînin. Zona çi ne? Ev yek. Here wextî divê ez derek ji eman bikim. Û sîqetî me pere çêdibe şûnê Xwedê xwe bitana. Ino pereyê me xelas kir. Pereyê heyatê me red bike. Pereyê nexweşî me çê bike. Em vê tonê her roj xwe dikin Xwedê di mal de. Yanî aqilî me dibe, wextî me dibe, ciyanî me dibe, heta rok tê di serê Xwedê dinya bav dikin. War ji kê jî pirs kin, kê mir tişt xwe bir. Wextê te bimire ez bi bawerî tene em bi xwe bikin. Hev zengînê me ye. Bes em pere bi xwe re bi Xwedê kin hev Xwedayê me xelas nake. Ev Xweda me xelas nake. Dudu. Şuhra wel mekana. Hinek hene vê tişta ji xwe dikirine Xwedê. Ew em çîroka Xwedayekî xwe ji wir çêdikin. Yanî wextê em însanekî pir bilind dikin, em wî pir bilind dikin, em bilind dikin lê derecakî orta em kê gêndir îbad nekin. Vê tişta me dît dîsa li ser mewaqî tewasulê lilesef ekê vê şûnê bikim lilesef hinekî ji miletê me miletê sereket xwe dînobîn hember xwe û jê re limê dikirin. Jê re limê dikirin. Tim edibî Kesî ku wira bi nav daye û deng daye û meselen ji miletê xwe re kar kiriye û ji welatê xwe re em hurmetî wî digirin, em em bi çavkî din li wî dinerin, em spasî wî dikin, serekek be, çi kes be, bes ez herim wî kesî ji xwe re bi xwe dikim. Cevap sözde bikim. Avo min sûret bi çavê xwe dîtin. Dîtin. Çû doketî ser kopê xwe û dibî heva Xwedê min e sûret ji re lê me dikir. Kirmancê me. Ev jî Xweda ket ke o jî hebe min re nekefê ciyonê me. Mekana û şuhre. Sisê. Wê tevî pîs. Şehwat. Wextê em dibin şehwat, em ne bes dibin şehwatê cins. Şehwat ser ki tiştî heye. Şehwat ser milko çêdibe, şehwat ser para me ku çêdibe, şehwat ser pir tiştî çêdibe, ser şexsekî mesela şûnî gende solta, heke çû kursî gende jê bibin cî lê rûniştiye. Timaha. Ne? Timaha. Timaha. Meha. Bes di meha çi tê? Şehwe tê. Xêr hawakê cem de vê tişta nabe cem tê. Fe em xwe xwedokî çê dikin ê şehwat o. Ê şehwat o. Wextî تتسلط علينا الرغبات فتقود حياتنا أرضنا. شهوات هاو قلت جيوني من دبي. وکە شەهوات جی جیۆنێ من بر گۆڤی مکێ هەر جیکی گینێ نە هەر و نە وەر. وەختێ ئەم دبین ئەم بیێ خودێ کەفن خودێ تم ڕەکی مە ڕۆز دکێ ئیشق دکێ فە ئەم زۆر ناکێ کدو ها بەس وەختی من خودۆ جیۆنێ خودە چێکە ئەز ئۆ جی تنە من ئێکێ من جیک دن دنە ببێ جیکی تۆری جیکی نارند. برو ام کور گل خانم ما ما عجب خدا بود حیاتی خدا چه کریه لهی نوع لهی چه کریه ام کور کور پیم چرا ادف که ما پر جونی کس بچی Avo. Ve parça küçük sayfalar ser insan kiriyor. Hadi ya? Avo. Lapê me biriye, çavên me birine, fikrê me biriye, dilê me biriye, heyatê me biriye, tewasul îctîmaî ji me biriye. Orta em dane cem hev û dirin çûne em bibî merheba ku wefî heye. Û tê borî xwe pê te em gihona rûniştin, gîserîkî wana xwar, kovên temam kuştara. Cokê sûret dida xistin yanî ulema çêrekî hev tişta de nizim çiqas rast e lê bira dibê ki însan vê tarîxê yanî bimeşe tim telefê bi dest û stê xwe xwar kiriye heta nizim çiqas sal heta şeklê mekê were gava stê mekê dirêj bû yekê dirêj bû were xwar Fekê tu naxwaze stê te dirêj bibe telefê çek. Êma dixwazim çike dirêj bibe çimkî kineke. Xwedê dûr dikeve. إدمان على وسائل العالم وقتی هاو جما وقتی ما دبه و انتباهی ما دبه و دما دو گرمینه ایمون ود مرینه ود مرینه. Tiştek li vê dinyê çê be efkira ne ne zirur ne zirur lê hotî çêkirin. Ji xêrê re hotî çêkirin. Bes Îblîs hez dike pê şer çêke û em wexta qerar bi dest me ye ku em tiştî bi dest me de em ji xêrê re bikin lê ji çarê re navendî re. Yanî telefî ê ku çê kiriye ez difikirim fikrî ku ez çi bikim vê mileto ji hev de dûr ne derine çînî bi espa derin cem hev nebe mokîn û nizim çi. Telefîn hene çê bikin telefîn hev bikin li kuyê hale hev bipirsin. Tiştek çêbî, exbarek, derek. Hala tarî de mesela telefîn hev dikin cilan digirin hev. Ji vê yekê hatî çêkirin. Ayret ku ji xwe mesela yek cura exbar ji tiştekî ki cî tiştek çêbî bi te muhim te exbarekî ki nizanibe tamam. Bes wextê em têkefin wê TikTokê û wê Facebookê. Me teq du sê sê çar pênc heta bi şev çiqas 1000 vîdeo me û Îblîs jî temaşa dike, çi dike? Me xatin çûçik çêkirî bi hêrs dijê ne ez zêde nekeve. Hemû î pêgin ser, î pêgin ser, î pêgin ser. Hevûna vî xwe îdman orta. Îdman. Îdman. Û vê îdmana jî em kê pir ajî hebin xasin qijiki dime. Ême em mezin bînin belkî em orta korin seytare bi xwe bikin. Yanî em di zemanekî de mezin bîn me telefî hîn nas nekiribîn der. Ez qeşkid me noka çavê xwe vedikim venakim telefîna dibînim bi dest kê de dêk bav xwe de. Ez dêk bav xwe de ku darim telefîn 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 hew orta dixwaze telefînek xwe hebe û vî telefîn nikare biîşê. Fa çiqas gune em bibînin vîdeo te çêkirine lawik telefîn jê biriye didêgirê û destê xwe li guşê wana dike. Telefînê xwe dixwaze wana dike. Îdman ji muxadirata xerabtir e. Muxadirat dikefê canî însên didare cem tuxtor derzî hin derdixin tagirî didin yanî hela xwe te re çêdikin bes îdman ê êqil û nefs û ruh tuxtor nikone ji te re çêkin. Xwedê Yesû el-Mesîh tenê kare vê îdmanê ji me çêke. Bes kînga wextê em bibîn tu ne Xwedayê min e. Îdman tu ne Xwedayê min e. Şehwet tu ne Xwedayê min e. Pere tu ne Xwedayê min e. Kî Xwedayê te ye? Yesû el-Mesîh Xwedê ew Xwedayê min e. Metta divê kes nikone du padşa seyîdayê. Em karin bibin ne rexta, em karin bibin pê îman bike jî heta. لأن أما أن يبغض الواحد ويحب الآخر أو يرغب الواحد ويحتقر الآخر لا تقدرون أن تخدموا الله والمال. لا تقدرون hûn nikarin Xwedê û şehwat, hûn nikarin Xwedê û îdman, hûn nikarin Xwedê û şehrat û mekanê. Û her cem Xweda ortax navê Xweda hewar de çiqas Xweda di heyat de heye. Ez û îdman hîn çi hene. Bes min got ekî ser vê çarina tenê denkim. Yanî ê tevî pirr û ê tevî di cûnî xelq de hotî kirin yanî heft îdman. Lê hema di gunê Êliya de Êliya got çi milet re? Wextê piştî jê pirs ku heta kû guhê mabînî di Xuda bin ne? Vê meseloka jî kes ke rovî xwe Adam Clark. Fa vê çi wî ke cam cam xwe vê mena bil-herfî honî û ji terceme li ebriyê honî. Di vî wextî Êliya dibî ino heta kîngo yekê taricuna beyne firqetin tu kore bibî setehcilûne beyne el-ghusneyn û vê meseloka honî ji çi ji çûko. Çûk cara we dihî li ser pîqinekê maye bi demekê dirêj fir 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 ser pîqinekê nas kir. Vî merî got ez kê vî meselê hînim. Nizîk bikim xwe Heta kîngo em kê wek wê çûkina bin. Ji vî xwedî em derin vî xwedî, vî xwedî em derin vî xwedî. Ji îdmanê em derin şehwatê, ji şehwatê em derin pera, ji pera em derin vî derkê. Û em ser pîxinekî nasekin, pîxinê Yesû el-Mesîh. Îlya got çi? Milet re. Tamam. Berê vê ayetê. Û ka em kê ji xwe re tecrûbekê çêkin, îmtîhanekê em kê çêkin. Em kê qurbanekî bînin dînin cîkî, du çêmî de em kê mezbeh, em kê mezbehekê çêkin. Û hûn ji wan Xwedayê xwe kin û ez kê jî wan Xwedayê xwe kim. Û kujan Xwedayê ji me agir ji ezmana şand, me tu hew Xwedê. Em ê bes bî wî kevin. Rovî gel çêkirin mezbeha xwe kevir û dûr çêne pez û çûn hatin û bang çûn hatin bang kirin ne îşaretek ne tiştek ne herekatek yanî xwedayê gidan be'l san ji fikrî xwe çêkirine. Li Êliya wextê bang Xwedê kir, agir ji ezmana daket jê re mezbeh vêxist. Wextî milet dît vê tiştî got çi? فلما رأت جميع الشعب ذلك سقطوا على وجوههم وقالوا ولي خو بيدنا الرب هو الله الرب هو الله كان كرمانجي وابي Tevahiya gelê dît got devero çû erdê û got, Xudan Xuda ye, Xudan Xuda ye. Ka bi hev re dengekî bilind, Xudan Xuda ye. Amîn. Herin enî dîtin Xwedê çi kir. Xwedêyê ê ku ez kê pê kevim. Gerek dengî min bibîsî, gerek ez wî nas kim û gerek di cîhanê min de tişt çêkirin. Xwedayê ku di cîhanê min de nikare tiştekî bike hew neke. Wîne me bibîm te yekcar me dikeve siqintî û dara û tişta. Merokê pişxole, merokê pir pişxole weke wextê xwe çikê şixul dê manê wî sixintî xwe daxinî yanî dê me çêbîne pere me derne feka maro bikirê mex pere kir xwedê xwe no no bes çi xwe ji me hene ne mihtacine û wextî xwe kirine şixul xwe kirine cûtê wext kêm de dikin bi şixul de xêra ez çi tumuh xwe heye. Ez ku wextê ez hiro ez futat ji wextî xwe yanî çîçik ji wextî xwe ez didim Xwedê tenê û wextî dingê ez didim vê alemê û şoxil û kor de min çi ji Xwedê xwe re hêşt. Hiro ji xwe pirs kir em pirek li vir zewicîne bi qaçikine û hinek hene mimkîn dergîstine. Kî ji me hez dike kulfetî xwe wextî xwe kî tiştek didin da bike nebdar. Weke rokek tê tehmilkê, du roj tê tehmilkê, sê roj tê tehmilkê lê paşê em ortaqê hev ne, em kulfetê hev ne, em ê hev ne, ko hez kirin, ko dotin stondin. Axir cîranê xwe dayî tim sûkê mesela. Axir cîranê xwe tim dayî şoxila te nabînim. Qeçik bîrî te dikin. Em tehmil nakin na. Yanî ortaqik mabînê me heye. Ortaqik. Vê ortaqı gerek wext tiştek din ji me nedize. Xwedê jî bi min û te re ortaqik çêkiriye. Eleqak çêkiriye. Hezkirin çêkiriye. Manî manî çi amanî vê dinyê? Amanî bes tenê em bişxurin. Wek kol û pîrên me berê çê dikirin digotin paşko hîn û qada şixul par ji wan. Ti me efkarê me şaş bûne ji xwe. Xwedê te çêkiriye eleqatekî bi te re girî dide. Dixwaze ana bi hezkirin te re derbas bikî. Wextê vê eleqê hûna min wext kok nedayî ta min eleqa xerab kir, min şikand. Û çiqas di ciyanê mirova de eleqa xerab bîne li enî wext nedane hev. Li enî ji hev fehm nekirine. Li enî ne bi ser hev de bûn. Lê em çi dikin? Dîsa ez bîm, em tim Xwedê di ezayê heyatê xwe de tînin. Wextê min gerek ez ê bonekê min bîm û werim. Werin li hember min û li kêlek min rûyne, werin tekev cihên min û der û emîn û halêluya. Û wextê de jî giştik me bi şoxir derbas kirî û çûndin hatina derbas kirî û gerê derbas kiriye. Û çi hefla kaya li Berlîn ez kê herimî. Çi hefla kaya li Mûşê ez kê herimî. Ro dikefim posa û trêna û di her saeta derim. Bike exî bike kes kes te negirtî bike bes ka wextê te ji Xwedê re. Wextê te wextê xwe nede Xwedê jê jî pirs neke tu ku derê ye wextê tu tê kefê siqintîkî. Xweda ew Xwedayê min e. Milo em wek Îlîye me re gotî ji vê pirsbîna nete ji me re. Heta kîngo kovîtekê herekê diyocîkê. No, ê min ez û îlan dikim, Daniel, Xwedê hew Xwedayê min e, govî min vê yolê ye, vê yolê rast e. Û vê Xwedayî ê min çê dibîne? Îdman, şehwet, pere, derd ne Xwedayê min in hevna. Ne. Yesû Mesîh hew Xwedê min e. Dawek şexsî ji me kir. Em mirov qerarekê bistînin. Îlya wextê ku tişta çê bîye vê re yanî vê meselûkê çê re bîye li ser çokî bî. Wê digot wê Karmel. Her û mira kişteke em li ser vê çoyî bisekinin. Bi hev re çoyî ruhî. Di ciyayê xwe de. Û em ji xwe pirs kin. Her em kê bimînin di mobînî du tiştin mobînîya alemê Xwedê re. Her em kê wextî xwe bi teaqub Xwedê din û bi saet û rojî bi vê dinyê din. Hiro asta va em medrûne qarar xwe bistînin. Hiro asta va em gerek kûr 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 xwe nin. Wextê ez bibim ez ê pî Yesû el Mesîh dikevim, yanî gelek ez dilî xwe teft û pê dimê bi temamî. Ez wî dînim hember her tiştekî. Pêşî her tiştekî û ez bicim, biişim bes ji padşahiyê wî re, feqet lî melekûtê. Ge bes min ey tişt din dîna berî Yesû el Mesîh min Xweda ji xwe re çêkir. Rû vê dawê ji xwe re bike, vê vê limiyê ji xwe re bike. Ino ez kê dilî xwe temam pê dim Yesû el Mesîh. Temam. Tiştik din ji min nikone bistîne. Na wext û na ey tişt. Di gunê Êliya de wextê milet be'dî fehm kir ino Xwedê hew Xwedê ye û îman kirin ji dil de yanî ino xelas hev rekê me em kê bes bihî Xwedê bimeşin. Berî wê li enî vê milete tiştek ji xwe re Xwedê di mal de çêkiribîn û efikra di wê gunê de yanî heta gotinit novit Xwedê hebin yanî îlah el mal, îlah el şehwe, îlah el încab, îlah el cins, îlah çêdibûn ji xwe re piraka. Fe el xefa diçûn wê îlah no bonê dikirî dev bin digotin bila necah têkef serkeftin têkef vê ciyonê me fe bon wê xwe dino dikirin ji xwe re. Fe Lakin di wê demê de wextê milet dilê gêdo xor diçû sê salan ser erdê boranê lê nekir. Sê salan. Cefaf çêbû. Fe wextê milet fitlî ji Xwedê re dibîçe adet el bereke ala el ard ba'de el cefaf el tawîl el matar. Boran lê kir. Wê tûrî jî em di canê me û ruhî de. Wextê em qerarekî bistînin ino xelas govê min tim bes bi Xwedê re ye, bi Yesû el-Mesîh re, ne tiştekî din ez dikim ciyonî xwe ken Xwedê. Fe boran êgê ser me de jî were lêkirin bes boranê çi? Boranê ruhî, aşîtî, şahî, pîrozî, hezkirin, her tiştek ino di ciyonî me de em pê hezînin ino kêmasî ketî û zeîftî ketî. Ê were ji me re. Bes wextî zeîftî dikevê cihûnî me vê tiştê wina qet ji bo ku ji xwe pirs nakin xêr e. Xêr e. Hiro îlîye me re we dibî dibî dibê hînî ku di cihûnê te de tiştek çêbîye xwar e. Tiştek cihûnê te de çêbîye eleweşa ku te ji xwe re xwedayekî çêkê felan. Loma dibî kûr kûr xwe ne. Xwedayê te yê Mesîh e bes were te kê bimeşe. Ne tiştekî ne tiştekî. Û pirsbînê berî vê bi hezar sala Îlîye pirs dikir û hir û dîsa em pirs dikin. Kijan Xwedayê te bî, kijan Xwedayê te dimeşe? Kî Xwedayê te ye? Bila em qerarê xwe hir û tecîl nekin di siba de. Bila em nemînin mobînî du tiştî. Ey însan mobînî du tiştî bimîne hindayî dimîne. Ereb dibîn la mutellaq û la muellaq. Eya em kî xwe bi Îsa re girîdin, bi Xwedê re, bi her tiştekî ji wî re tê, ew em kê dest jê berdin. Taban hevû ne hêvî Xwedê û ne hêvî min. Hero Xwedê dawet ji me re dişînê em biftin li cem bi dilekî pak ku em vê rastiyê bistînin. La yekun leke îlah axer emamî. Me fehm kir kijan Xwedayê ortax em kê dîne min pîşî hember Xwedê. Yanî pir ji re wê pirsîna çê divê tu dibî na ez Yesû îman dikim yanî tu xwe dibdine îman nakim. Ez bûza meselan îman nakim ne hindoz û ne tişt nizam çi ferokî. Erê wextê em dibîn em bawermend in em wê Xwedana îman nakin ê ke Xwedê re bes çiqas Xwedê ruhî ketî canê me em kê aşiq hebin. Pir û limê me bila vê tûnê bê. Vê gotinê rind nedana têk fikrê xwe. E'terif inneke îlah el-heqîqî wehdek usellim leke qelbî we etexella an kul îlah xerîb istewla ala heyatî imla'nî binarek tahhirnî min inqisam wec'alnî a'buduke min kul qelbî we nefsî we qudretî sa'idnî en etba'eke bi îxlas kul heyatî. Bila vê nimê te hew vê tûnî bê. Bi rastî em ê bere em ê pîrozekî bistînin heta tu dibî bes. Boran ba'dî sê sala lê kir. Lê tiştek cinî te de boran ser de lê nekirî sikiniye pir û xwedekê biborînê di cinî te de wê pîroziyê. Lakin hûn qararî me duxre bê em bistînin em bitaxin me Yesûa. Tu Xwedayê min e. Xwedê hew Xwedayê min e. Amîn. Kom hev re bisekin dua bikin. Wek me gotiye Xwedê pir û dawek xwest ji te re û ji min re şandiye. Her gotinkî Xwedê tê gotin ne xê ne qêr e. Her mewzûa ku ne tê pêşî me tê dengkirin pê ne xêr ne qêr e. Tiştî cema sitfê tê tune. Îro tu ne bi sitfê hotî vir re tê. Her tiştek tim bi tertîb li cem Xwedê. Em zanin enî Xwedayê me îlah tertîb. Îro bila em kûr vir xwe nedin. Xwe fehs kin dilê xwe. Ya Rab, heger xwebînek ketî dilê min û ciyanê min, ez wir û tijê dilê xwe bang dikim ji min re tu xwe bike. Ya Xudan ez dixwazim çavê min li ser te tenê be, ne ser deverek din. Çimkî pere jiyanê min xilas nake. Şuhret jiyanê min xilas nake. Îdman xelasbînê nade min. Xwedayî vê alemê kî daraw me, daraw me, daraw firek e. Dixwazin bes wextî me bibin. Dixwazin bes fikrê me ji me bibin. Dixwazin bes me ji Xwedê, heqê, rastiyê dûr bixin. Lê hiro em hatine vir û em bi navê te bang dikin ya Xudan, em vê Xuda gişt jiyana xwe de dişkînin. Û em bang dikin wek şe'b. Demê Îlya de di milûk de Xwedê gotin, Xweda hew Xwedê ye. Rabbu huwa Allah. Yanî bi çavê xwe dîtin Xwedê çû agir ji ezmanan de şand. Û em me jî îxtîbar kirî vê tiştaya Xwedan me dît çawa te agir şandî çi dilê me wextê me ve te îman kiriye. Me dît çawa tu bi me re bî, gav bi gav di ciyanê me de ye Xudan. Pîroz bike ciyanê me û malbetê me ye Xudan. Bila tu Xudan xerîb nekefin ciyanê me û malbetê me. Deriyê li ser wana bigire ya Xudan. Mila bes tu serekê malbetên me bê. Mila bes xwîna te yî paqij û pîroz li ser malên me bê. Mila bes rihê te yî pîroz ya Xudan di malên me de bigere. Wek Yêşûa gotiye, Emme ena we beytî fena'budu Rab. Ez û malbetê xwe. Em xulametiya Xwedê dikin. Em pesnê Xwedê dikin. Wextêkî kes ji te pirs kir, Kî ye Xwedayê te? Bi dilekî tije, bi dengekî bilind tê bangê, Yesû ew Xwedayê min e. Yanî ew di ciyanê min de kar kir û heta naka kar dike. Ew mucîzeyata di min de çêbû. Ew hezkirin da min. Ew her tiştek da min kesekî nikare ser rişkê erdê bi min da. Bila ez ti cara şaş nemînim ya Xweda. Bila ti cara şaş nemînim ya Xweda. Tu Xwedê rastî ye. Tu Xwedê rastî ye. Haleluya, haleluya, haleluya. Xwe kurokî min behs ki dilê xwe bonke bonke. Tişt tişt cihê te de hey ser rû Mesîh li vir e û ana bi te re heware bike, yardimiyê bike. Haleluya. Bavê min ê hêja, Xwedayê min ê pîroz. Şukir ji te re ya Xuda, tu ji ezmana hatî, tu hatî li nav me, te qenciyek mezin kir. Te em hîn kirin em ço Xwedayê xwe re karê xwe bikin, Xwedayê xwe jî nas bikin. Te em hîn kirin em ço wekî xulama li ber paçaya te karê te jî bikin. Hey Xudanê min ê hêja, te ji te paçayê xwe hîşt, hatê ser vê jiyanê bi hên ser de jî te hezkirinek û pîroz û mezin da me û tu çûyê ser xaçê jî ji bona nerindbûnê me, seqemê me, fikrî me yî neyrind, nerindbûnê me yî pîs bav û kala de ji me re di jiyana me de çandine. Tu bi dilekî hezkirin tu çûyê ser xaçê te qelenê gunê me dan. Te em û bavê me yên ezmana li hev anîn. Te got, Çihê nabe mirovên afirandin herne derekî ne baş. Çimkî min mirov afirand mîna xwe, wekî xwe, fikrê xwe. Ey Xudanê min ê pîroz, şukir ji xaça te re, xûna te li ser rijî û li ser me de hat, te em baqij kirin ji qirêcê vê cîhanê. Şukir ji navê te yê pîroz re, hey Xudan, tu me te dihe. 37 dibêje, Kî bavek, lawek, jinek, tiştekî ji min bêtir hez bike, ez ne hêcayî wî me. Hey Xudanê min ê Îsa, Bavê min ê hêca, ez her tiştî xwe didime bin xaça te û ez ji te dixwazim, ti kes ji pêş te tune, ti serdemê her tiştî yê di ciyanê min, di fikrê min, di rihê min. Ez hîviya gotinê te roj bi roj te re me Xuda. Ez derbase ciyana te dibim wekû tu derbase ciyane min bibî. Bi navê te yê Xwedayê hêja, hezkirina te yê pîroz li ser hemî xwişk û birayê min îro hazir bûne, di tev me bi şabûn û hezkirin û gotina Xudan bi dilekî hezkirin, gudarîkirin û birin ji xwe re û kirine dilê xwe û gotin, Hîro em teve Xwedayê xwe erd û ezman derbas dibin, em hewa Xwedayê me yê hêja ye, em têne ba wî hemî gunê xwe. Û barê xwe wî cem wî didinin. Bi navê te Xwedayê min Îsa Mesîh em nêmeyê dikin û ji te dixwazin. Amîn. Amîn. Xwişk û birayê min ê hêja, hûn bimînin xêr û xweşî. Roja heftan ji mehê 12 ceme rojbûna dêra vê dêrê, dêra bonê. Ê Kurdî em dixwazin hingî derbas bin. Hingî werin. Hemî xwişk û birayê xwe were wîne. Werin nav me, werin gotinên me bibîsin. Werin çiqa bibînin em çiqa ji we hez dikin. Û bibînin jî em çiqa dixwazin hîn û hîn miletê me Kurd navê Xwedayî erd û ezmana bibînin û bibîsin û pê gibînin. Hûn bibînin bi xêr û xweşî heta civîne bibe. Gelek spas. بكتب الكاميرا شغلي.